Navê wê Xedîce Mehmûd Ferhan e, xelka Til Temir e. Ji destpêka krîza Sûrê ve yanî ev 12 sal in nanê tenûrê çêdike. Çima? Ji bo ku zarokên xwe xwedî bike. Bi çêkirina nan alîkariya hevjînê xwe jî dike. Xedîce pesna nanê xwe dide. Dibêje nanê me gelekî xweş e. Xelk ji Dirbêsiyê, ji Hesekê, ji Qamîşlo, ji Amûdê diçin nanê wê dikirin. Ji xwe re firinek jî vekirine, tê de nan difiroşin. Ew, keç û hevjînê xwe bi hev re kar dikin û debara malbata xwe dikin. Gelekî kar dikin lê kêm qezenc dikin ji ber ku dibêje her tişt biha bûye. Nesîheteke wê jî ji jinan re heye, ji wan dixwaze di van rojên nexweş de alîkariya hevjînên xwe bikin û li mal bêkar nemînin. Zozan Mihemed ev dîmen ji me re şandine. Navê min Xedîce Mehmûd Ferhan e. Ez ji destpêka krîza Sûrî ve 15 sal na 12 sal karê çêkirina nanê tenûrê dikim. Ez alîkariya hevjîrê xwe dikim ji ber ku em wek malbat vî karî dikin. Nanê me gelek xweş e, spas bo Xwedê. Min xwe kir qurbaniyên zarokê xwe. Ji ber ku rewşa Sûrî xirab bû kar nema. Min xwe fêrî vî karî kir da ku ez alîkariya hevjînê xwe bikim. Bi hêviya Xwedê em kar dikin. Ev firin bi navê Firna Emîş Ebû Elî ye. Li Til Temirê gelek navdar e. Nanê ku li vir tê çêkirin tu kes wek wê çênake. Gelekî xweş e. Zarokên min bi min re kar dikin. Ez, kur û keç û hevjînê xwe li vir kar dikin. Niha Remezan e, kar baş e, bi hêviya Xwedê, kar ne wek berê baş e, lê bi hêviya Xwedê. Niha wek hûn dizanin Remezan e. Ji ber bûyeran kes li welat nema. Karê me berê kêm bû, niha baş e. Di Remezanê de jî em kar dikin, kar baş e. Niha ne wek berê ye, em gelekî sûdê nabînin. Miwelîde hene, mazût, xemîr e, kîs in. Niha dolar zêde bilind bûye, ne wek berê. Elhemdulillah em kar dikin û rojê kîsek ard xerc dikin. Muşteriyên min ne tenê li Tirtemilê ne. Xelk li Dirbesiyê, Hesekê, Qamişlo û Amûdê ne. Her kesê nanê min bibîne tê dikire. Destpêkê em xwê datînin, piştre em avê datînin, piştre em nîv kîs ard datînin û distirên û hêdî hêdî avê zêde dikin heta ku hevîrê me çêdibe û em piştre qut dikin û dikin girêk, piştre rast dikin û dikin nav tenûrê û nanekê xweş derdikeve. Li Til Temir gelek daxwazî li ser nanê me heye. Li vir firin hene lê nanê me gelek xweş e. طيب خبزنا. Ez şanaziyê bi xwe dikim ji ber ku ez li gel hevjîn û zarokên xwe kar dikim. Ez jinên ku li malê dimînin şîret dikim ku alîkariya hevjînê xwe bikin. Baştir e ku li malê bimînin. Alîkariya hevjînê xwe, zarokên xwe bikin di vê jiyana zehmet de.